زارۆک ji her kesî bêtir ziyanê ji şer û krîzan dibînin. Di heman demê de zarok bexçeyê gulan in û bêhna hêviyê ji wan difore. Loma Kenîseya Kurd Ziman ya Rojavayê Kurdistanê bi alîkariya Kenîseya Qesr dubare ji bo kêfekê li ser levên zarokên Rojavayê Kurdistanê biçînin çalakiyek li dar xistin. وەکی ئەم دەبینە ئەم مەبا چالەکە ئامادە کریە بناوێ کنیسا کورد زمان ئاڕۆژ ئاوا پاستۆر ئەزم و غیری مژی هەنە تقریبا بیتری حەفت زارۆک لە ڕایە و با حەفلا چارانە ئەم چێ دەکەن سێ بۆ منداڵێک بۆ نەورۆزێ و سێرانژی بەس حەفلا بەری وێمە چێ کرد بیتری حەزار زارۆک هاتێکێ بەس ئەف جارە تقریبا بەر ملەتێک کۆبانی زۆر بەگەریا کۆبانین. Divê çalakiyê de bêtir ji 700 zarokên Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn û muherrîc jî lîstokên kenok ji zarokan re pêşkêş kir. Ev bi tevahî girêdayê dîtinê ne, ev tev de xapînokên berçavan e, lê peyama di dawiyê de dibêje, ne her tiştê bi çavan tê dîtin ew tenê heye. Gelek tişt hene wek bawerî û hêvî bi çavan nayên dîtin. Lê dema di dilê zarokê û dilê mirovan de cî digre, dikare bi her karekî rabe. Zarok bi vê çalakiyê kêfxweş bûn û kêfxweşiya xwe anîn ziman. gotin û hereketê çîk çê dikirin. Em gelekî xweş bûn. Hereketê ê gelekî xweş çê dikin. Ne pox ne pixan teqan. Mariçî zetibê û lîst sihir wan çêkir. Zarokê me bi hewcî va çalakî wanîne. Şemkî ku dilê wan şikestiye ebû saleke penaberin vê derê em spasiya Kenîsa Kurd Ziman dikin ku ew ya alîkariya me dike ku em kêfxweşî têxin dilê zarokê xwe. Çalakî di dawî de bû aheng û zarok li gel dayîk û bavê xwe ketin hewaya dîlanê. Zarokên Rojavayê Kurdistanê vê carê li ser kêf û xweşiyê diyan hev û hêviya we ew e got vegerin Rojavayê Kurdistanê û kêfxweşiya xwe li wê dekê berdewam bikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.